Belê bînerên ja bînerê Badînan Sat pê xweşhalîn em û hîn geştine pê ku pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê Stêrên Werzişî mêvanê me yê vê carê jî ji parêzgeha Duhokê belê ji qeza Sêmêlê ye. Yarîkerekê xwedan şiyan e û yarîkerê yariya Taekwondo ye. Hêvî dikem gel me de bin. Taekwondo wekî hemî yariyên diyên werzişî girîngî û taybetmendiya xwe heye. Li seranserê cîhanê û li Kurdistanê jî gelek kesan hez û arezoya vê yariyê dikin û xwe di vê yariyê de dibînin. Îmad Yûnis ku yek e ji wan kesan ku her dijî yê zarokîniya xwe de heza vê yariyê li dev peyda bûye û çûye di nav rahênan û yasa û birgirên vê yariyê û roj bi rojê heza wî bo vê yariyê zêdetir lê dihat û wekî navbirî diyar kirî. Çi pênevêt bo serkeftinên her di karekê mirov pêtivî bi harîkarî û piştevaniya kesanê nêzîkî xwe heye. Wekî Îmad diyar diket ku piştevanê wî û palpişta wî bo vê yariyê deyka wî bûye li hemî deman de. Bi navê Xwedayê Mezin û Dilovan, ez werzerjvan Îmad Yûnis Nûh, yekî şiyargizan nîvdewletî ya li Taekwondoyê, derçûyê Akademiya Taekwondo me li Korya, fermanber im li Navenda Werziş û Lawan li Sêmêlê û Serokê Yekîtiya Taekwondo me li Parêzgeha Duhokê, her wiha damezrênerê Yekîtiya Taekwondo me li Parêzgeha Duhokê sala 2000 ê. Werziş def min gelekî tiştekî girîng e û gelekî biha ye. Tu neşî bûm wesf kî ka werziş def min çend biha ye. Em hemî zan ya yekê werziş saxî û silametî ye bo her însanekê û werziş Xisî bijî kî kesî ez werzeşvan im di dilê xwe bo te vekir. Yani zan ku tu filan kesek însanekî werzeşvan e, însanekî saxlem e, însanekî paqij e. Û werzeş def min hin girîng e, bi taybet werzeşa taekwondo ku geştê wî hedî def min ku wextê bûna deweta min şehiyana min bi xwe bi cilê werzeşa taekwondo ez bûme zava, bi cilê taekwondo min xwe kire zava. Ku hin def min biha ye ezîz e lewma min ev karê kirî. Ez gelek hez werziş dikim. Xwedî ev yare min hilbijart ev yare cêwaz e gel yarê mesela tepapê û wekî sellê wekî van yarên dî min xweyeke taybet min bi xwe ve dît min zanî ku tiştekî min ve hey yê berniyas e ez çend tiştekî encam dim. Îhtîmala min ev e tepapê de kirba îhtîmala berz heba piçekî heta hedekê berz heba neşê min de gelek bes bes min dît ku yariya taekwondo yariyeke ferdî ye yani tek e. Min pişî yanî ku ez şêm cihûdê xwe dî xwe min pitir dê min yasîn pitir nasnavê bi xwe derêxim ber hindê min gelek ev yalê hilbijart. Destpêkê sala 1991 bî her li devera Sêmilê ewil car min yarê karate hilbijardî piştî 2003 min yar taekwondo hilbijart. Ew jî li wextê gencan her navenda werziş û lawan min dest pê kiriye. Piştî hingê bo pêşkeftin min yarî kiriye her li parêzgeha Duhokê bû me herêmê wisa heta nû kiriye jî berdewam im. Destpêka min her li Sêmêlê bî, her yana Sêmêlê werzişî bî ku cihê fexr û şanaziyê bû min ku ez kurê vê deverê me û min her bû yana Duhok jî yarî kirî, min bû yana Şeqlava jî ya kirî li bitola alem li Îranê, min bû yana Pêşmerge jî ya kirî li bitola duwelî li Tirkiye û min nasnava Iraqê jî ya kirî, bû Iraqê jî min yarî dikirî. Bes exlebiya bû Sêmêlê min ya kirî. Xwedî qehremanê gelek in. Em bijme te gelek in, bide em sicilê vekin û bijin ka min çend piştgirdarî kirine. Parêzgeha Duhokê nete hejartin, Kurdistanê gelek in, Iraqê jî her wiha min hemî pê hey ku erşîf min bijin bekre min pê heyn, balge min pê heyn, min barname pê heyn, min vîdeo klîp min pê heyn, hemî ew nivîsîn dê înşallah dê dilfet hebû dê înşallah kem hemiya li Iraqê, li Bexda, Kurdistanê gelek min kirî. Ewil êk em ji xwe bêjtin ji parêzgeha Duhokê, paşî Herêma Kurdistanê, piştî hingê li Iraqê. Piştî hingê ewil derketina min bo ji derve bo Kûrya bî 2007 li mebeda Kîkîwan çûme Kîkîwan dewreke tedrîbî bî. Piştî hingê ez çûme bitoleke duwelî bitola Fecr li Tehranê li Îranê. Piştî hingê bitoleke her wisa ya bitola Melik Husên li Urdun. Her wisa min şandê xwe ferîqê xwe yê gencan pêk ve min bir Urdun min şerek kir. Her wiha bitoleke nîvdewletî li Tirkiye. Û herweha Butula Alem Rusya min muşarekeyê kirî. Û Îranê du car diçûyim, li Kûrya 2009 car diçûyim, du car diçûme Kûrya jî. Urdun, Dubeyê diçûyim. Bo wekî bo yariyê diçûme elhamdulillah. Hemî nîv dewletî bîn a. Dewletî dewletî bîn a. Ew bare gilî nav xwe ew çine terem Kurdistanê ema bêdî hemî dewletî bîn. Yek ji wan Butula Alemî Rusya. Butula cîhanê bî ku 54 welat beşdar bûn. Her wisa Butula dî nîvdewletî li Tehran bî 38 welat beşdar bûn li Butula Butula Alem Butula Dewelî bî. Qehremanî ya def min hemî girîngtir ew wextî ez bûme yarizan hilbijartî Kurdistanê. Ew def min hemî tiştî bihate ku xewn bû min ku ez şêm nasnama welatê xwe bikim. Ez bûme hilbijartî Kurdistanê ew bûm gelek bî. Welha min bawerna min nîvdewletî min wergirtî, bawerna me diplom min bi taekwondo wergirtî li mebeda Kîkwan li Koriya. 2007 min rizayê kir dest xwe veynat, bawerna me diplom ya wergirtî. Merkezê çarê li alemê Rusya me ya wergirtî, mîna dest xwe veynatî. Merkezê heftê li Fecr Îranê me înatî. Gelek bawername, gelek nasname, gelek madalya min wergirtî. Dê hema êk êkê nişar. Piştevanê min ê serekî serekî dayika min bî. Ê destpêka min dayika min bî. Her ji 92yê wextê wez'ê me biçekê ew dî bî ne wekî vevkê pêşkestî bî wisa me. Min hez vê yarê gelek kir. Gelek gelek kir. Û bo diyar bî ku kurekê wê mesela dê şekî mutemeyîz kir. Şekî kir ji nav werjişekî de îhtimal dê şekî dest xwe ve întin. Tecîa min gelek kir. Tecîa min ya yekî ya serekî ew bî bo vê werzişê û ez destê wan jî dikim. Rexneyê min serekî birêz Doktor Mehmûd Şukir Noke Serokê Yeketiya Nawendiya Iraqê ye û doktoraya li Camia Mîsel ku ewî ez pal dame bo vê yariyê û ku em şiya me ez şêm beşdarê bitola duwelî de bikim û piştevanê min gelekî heta noke jî piştevanê min e û ez spasiya wî dikim. Ê berî derî ez dest biçime nav bitola de wekî bêjin ya rîzana gorepanê de min gelek tirsam. Yani tirsa min çi sahê yani min got me sahê de ka dê çawa be. Ew tirsa min gelek ew gelek tirs bî. Min xwe çima sahê de min dît ez geleka baştir bî. Ewil bitola me ya Kurdistanê ku mezintirîn bitola bî em şêmê te ser Iraqê li Hewlêra paytext de kirin. Beşdariya 32 yana ku cara yekê ew bitola wisa mezin dikin û min beşdarî kir min rêza yekem dest xwe veynat. Gelek lef me asan heyî gelek. Ya zanê hêz hebîn bes min min gelek gelek baş kir. Bo min gelekî asan heyî. Ca ew bo min gelek muhim giring bî ew merhela ewilî ku wextê ez bo me tersî bî. Wextê min ji Kurdistanê ez xilas bîm êdî ema ne Rusya ema ne Korya bo min nebî giring giring bî ku am bite bite asan kir rêka min de Rusya ez ê xusaret kirîm. Bes çi ca yanî îhtimala min ê kîregirî min gotî mixabin eger ez xusaret kirim çikî ez şû cîrektir im. Bes aya sebeb çi bî an rêke an ka çi rêke ka bitin ema bite asteng bo min an hevrîkiye hêz nîv dewletê min nedîtiye. Parêzgeha Dokê ez şên bite heta yanî waqe bite heta hedekî kes kes piştevanî bi duristahî duristahî bî yarê nadit. Ne mete parêzgeh ihtimala me Kurdistanê ameten. Ne bes li taekwondo ihtimala li karatê ihtimala leş ciwanî me yedî heyîn ferdî heyîn me qahremanên heyîn me yarzan xudanşan heyîn ev yar yar nizanim bo çî gelek ihtimal pê nadin. Hîviya min ew e ku çavekî giring berê xwe bidine vê yariyê, ev e jî werzeşê çi hiş werzeşê kêmtir nîne, çi teba pê. Mesela gencek dê çite welatekê alayê Kurdistanê bilind kitin. Ev bo mirovî gelek e û kurê vê welatî ye. Mesela em diram çim yarizanekê biyanê înim bo xwe bo miryarê bikit û mesrefekê dikim ihtimal çi nekit. Bes kurê vî welatî dê yarekê kit û berhemî wî ye û dê encamekî baş jî bes çi wisa Giringî nadin wekî werzeşa tepa pê wan a. Hêviya min ew e pêde pêde bê kirin û bo hemiya me Kurdistanê ametin. Tabii nûke pêstir in. Wek bêjin sîstemê pêşkeftî mesela ev înternetê derketî û ev butolê dualî û sîstemê ev logo ev waqiyet dikine ber xwe nûke elektronî ye. Berî nûke adî bî mesela sewereqî bî da dadvan nivêsin mesela ya Hukmekî zirbeke pêzê de be heta ew nuqta barî nûke elektronî ye. Wez'ê piçekî hesas e. Vê yazan gelek gelekî şerab û gelek gelek pêz dixin. Mesela bo zehmetiyê min ewil car ewil kes di Iraqê de ku vî logoyê pîde ber xwe li Butula Alem Rusya êk ji wan ez bîm. Ku sîstem hate guhartin. Sîstemê logoy bî elektronî. Em ê fêr bîn ser logoyê berî nûke ev waqiyet kine ber xwe. Yê adî ye, yê ne yê kontrol e. Ya ma ser hukma darba lêdana te, ma ser dengê wî dadvanî ew ê vexî bo te xalê binivîstin. Ema nûke ew sîstema nema, ewa nûke waqiya bi xwe kontrol e wextê tu zarba xwe lê bidî otomatîkiyan nuqte li ser şaşê te de diyarkirin û wî demî kes neşit bihayê kesekê heqîqetekê bixwetin. Li vê de piçek bû me ev e piçekê ya zehmettir ketî. Ber êşta em baş fêr nebîne ser van ev ez Kurdistanê hemî de ji me ev waqeyê ne îhtimalat Iraqê de ji me ev logo nînin belkî li alem Rûsyayê heye belkî li Koryayê heye belkî li Îranê heye bes me ev e îşkala me li vêrê ev e bo me piçek zehmettir e anî bi hêztir ketî ema wekî dî welatê pêşketîne werzişa wan pêşketî û em li vêrê me ew ew logo ew ew waqeya nînin ne li Kurdistanê li Iraqê me ev logo nînin. Bi hindê biçekê ba yani zehmettir ji berî noke. Berî ser wextê wextê ez yarizan rahnerê min ne li vêrê bî. Rahnerê min çimidîr bî. Da ez da çim xwe nîşan kêm heta tiştek nîşan min kiriba heta ez pêş ketibam. Bes nû ke elhemdulillah navenda me Werdiş û Lawan dergehê vekiriye bo gencê deverê. Nû ke ez vê fermanber im navenda Werdişan beşê taekwondo. Ez ka çend min hez hebî ku mamosteyek bit min xwe min kita xwe dan û bit werzişî nîşan min kitin ez wesa nû ke Ew roja bîra min e ku ez bêm bi siwa genca bikim bime vêrê vê yarî înşawa bikim û ser wê rêkê biçim ew rêka ez pê çûyîm û her car jî ez dibêjim wana hêvî dikim hin jî ji min baştir lê bên û pitir welatê xwe bide niyasîn, pitir alayê Kurdistana xwe ber niyaz bikin û hîn ke mala xwe ne û elhemdulillah tiştê mutetewir e û qe'a me dereceyek e û mîsat me heye ev ser zemanê me ev ser hemî nebî ser sabeke hişk bî baranê li me dikir serma bî nûke sifrête nûke metata Nûke te mamostayekî nîvdewletiyê hey ev e gelek e. Êkê te taekwondo tebîî hez kir girîngî wê didit. Bes îhtimala cihên master hin de'mînan tê ku metalan vî pitir bilê yani bêjim berfirehtir lê bikitin. Mesela ez dibêjim ez serokê taekwondo li parêzgeha Dokê. Heke min îmkaniyet hebin ez ê her qeremaneyek vekim. Heke min îmkaniyet hebin ez ê wî logoyê kontrol înim yê kereba yê elektronî ne nike sîstemê nîvdewletî wî kar tînin. Nike me nîne ev sîsteme. Nike heke min îmkaniyet hebin ez diçim bo parêzgeha Dihokê di wî logoyê înim di hêj nike yarizan hilbijartî Dihokê yarizan xwe dê servîsê mî fêr kim da pêşkevin. Ev e bibêjin dehmeka baş gelek bo divêt. Bice her wesa Kurdistan jî hez kir yani bikit bice ama imkanek imkanet bo divên û imkan ew imkanet êne belavekirin bo mesela bo tepapê bwana bo taban ekîd bo abid ferdînî ne bes bo taekwondo ne bo lej ciwanî bo karatê hemî biçekê bi nahiya de hemî biçekê lawazin. Ev sîstemeke ihtimal dirasek dirasek bo divêtin. Em di çavê yarê pêş êqin. Em mesela em bêjin nijda Olimpiya Kurdistan em mesela bêjin Em dibêjin em sîstemekê deynin ke ev yanê me Kurdistanê yan mesela em bêjin bo nimûne yanê me yana Sêmêrê. Nûke her çar sala hilbijartin nekirin an her şeş sala hilbijartin nekirin. Dê hilbijartin nekirin mesela êk dê xwe hilbijin bo serokê yanê. Dijna Olimpiyan cihekê mestir wezareta werziş û lawan sîstemek dê nabe got bayê mesela tu dê biye serokê yanê bes sîstemekê tu ya ya taekwondo Xudan kî? Tu yariya keratê Xudan kî? Tu van yariya hema Xudan kî? Ev ser ser te ferz e. Yan jî kerem ke xwe hilbijire bû yananê yan jî kerem ke xwe nehilbijire. Yani ke nisbeta min ev baş bê haba kirin ferz kiman ser serokê me yana nûke ferz nîne ew jî heqê mesela reis nadî de heye imkanatî tîra qedemê nakin. Qedem lebeka ya eke cihan de mesela mesela cemawerê xwe berfirehê hey Em hemî teîda qedemê kin, tecîa qedemê kin, ez xwe yek ji mececeyê qedemê me, bes ew îmkanat bûyîna te kirin ku dema min bike, dema lejwan bike, dema yê bike. Xwedê werzejvan bin an ne, ew ew girîngiya xwe hey, mesela werzejvan bin an ne. Bes nûke nemaye werzejvan bin. Mesela vekî me hey mamostaya hey serokê yan îhtimalê werzejvan e, îhtimala derçûyê perwerda werzeşî ye. Bes min hawiya nadiyayî mihedede. Min hewiye yanê ya muhedede. Yani şû zêtir neş pê werzişa xwe pirê bitin. Wekî dijî ew ke mamosta ye, mamostayê perwerda werzişî ye, ew heta hedekî eleqa tê mesela imkanatî ne hindik baş mesela şêt ji malê xwe an resîdê xwe an ji meşruîyet xwe. Li vê werzeş teref kitin. Mica ema li vê dîf wî sîstemî ez bêjim ne île werzeşvan bit. Her kesekî dewlemend be, her kesekî xudan çiyan bitin, qudre hebit, çiyan hebit bişêt ku wan werzeşa xudan kit bi çi rêke hebitin. Bi çi rêke eleqa şexsî bin, bi çi rêke meşre'et xwe xwe bin. Ne île bes ke heş werzeş kitin, bi çi werzeş kirin şertî ne werzeşî bitin. Ez bêjim diya zehmet bi serokîdana ka dê çi kima serokîdana diya ve sîstemek hema hêj destpêkî bû heba bid an bo bide destnîşan kirin wekî min bo bira xwe bê işaret dayî êş serî mesela wekî serokî yanî bes heta sibay dişte lijna olimpî an dişte wezareta rewşenşî wila wan wextî hedî wî heda hedekê bitin neşêt bikirin madê feqîr çi kitin. Bicî eve dê mesela wekî bêjin min heka yani am haba bo bo hema an mesela dîv naşatî neke sistemekî baş e mesela bêjin her ev ev tîmeke naşatî baş an pula mumtaz bid dê men hek bo hebidin bes ew menhe tîra wî werzeşî naket tîra naşatî wî werzeşî naket. Belê min temsîla Iraqê kî Rusya butula alem min Rusya kî û min li merasîmê min xwe alay Iraqê li merasîma butula Iraqê ya vekirî û min wêne jî pê hey. Ev alîya werzeşî gelek xweş e. Yani biz mesela mesela bu xweşî ev alîya werzeşî gelek e. Tu bi xwe hevalekê çêkî rêke werzeşî ihtimala mesela min gelek heval tên Koriya me tên, heval me tên Rusya me tên, heval me tên Tayland min heval tên, heval min Urdun tên, tu werzeşî ne. Yani werzeşî hevalê werzeşî wekû aileyekî ye. Men mesela tu yekê carekî naskî hef ku bete 10 sala niyasî, hef ku 15 sala niyasî. Bawer nake di kengî qaremanek çi bi ku du bibîne be. Ez wekî dadvanekî nîvdewletî birayekî bi xêratina kenalê Badînanê Asmanî dikim ku stêrê werzişî îro ke ku li gel mamostayê mezin ku bêjin Qutabxana Taekwondo ya Kurdistanê ku hatiye niyazkirin mamosta Îmad Ku ez wek hevalê wî, ez wekî qutabî ku li ber destê wî mezin bûyme ku ji sala 1998 were ku min dest bi vê yariyê kiriye û ez li gel mamostayê xwe wekî bijim mamostayê xwe berdewam bûyme ta niho. Yekî ji wan rahênerê ku nûke serkêşê bijin mutexebê Iraqê ye û yekî ji wan yariyê mutexebê Iraqê bûye û beşdarî mezintirîn camê cîhanî kiriye meselen bijin cama Îranê meselen mezintirîn butola Îranê bûye ku li Tehran dibêjin bajêrê Tehranê paytextê Îranê bû beşdarî kiriye. Hevalîniya me ya mukum e û hevalîniya me ya berdewam e taybet bo pêşkeftina yariya taekwandoyê. Kak Îmad Yûnis yek ji werzişvanên zorê hêza li devera Sêmêlê bi yariya taekwando şiyaye çendîn encamên baş bi dest xwe ve bîne li ser astê herêmê û herwesa ser astê Iraqê. Nokiye Kak Îmad rahênerê tîma me wekû Navenda Werziş û Lawan Sêmêrê şiyanên baş hene û şiyaye wekû qutabxaneyeke piçûk bi taekwando ew yarîzanên hez li vê yariyê kirîn şiyaye rahênana pê bikit û ev rûke wekî qutabxaneyekê li Sêmêrê peyda kir. Dubare destxweşî lê dikin ser wan encam û pişikdariyên destxwe veynan serastê çi li herêmê û çi li Iraqê û derve. Ez yarîzana taekwondo me. Min rêza duê bi dest xwe veyna bi harîkariya mamostayê xwe, mamostayê min Îmad. Bi rastî ez bi harîkariya wî geşme vê astê. Dîsa ew ne bes harîkare digel me yariya taekwondo de. Belê ba piştevan e digel me bo xwandina me jî û bo yariya taekwondo jî. Ev wêne min li qehremaniya. Tirkiye nîvdewletî li bajêrê Ordo, bajêrê Erdoganê bî. Li ber avê min disa gêrt bes ku bîr hatin. Li gêrt min got da bîr İnşallah. Ev jî eynî hereke hereke ev çekiye. Yekî ji remzê taekwondo ev herekanê geleka ciwan e ve hindê ev kêşa ev jî herekeke taekwondo. Ew wek bîr hatin şexsî. Ev yarîzana min Lîza Albert yarîzana taekwondo ye. Ew hilbijartê Iraqê ye taekwondoyê. Ew yarîzana gelek xwedan şiyana. Butuleke nîv dawetî Urdun çi bî Reza Dûrê xwe veynat. Gelek zîreke Lîza yarîzana min. Ev jî yarîzana min keçkin gencan taekwondo ne. Nûke hazin taekwondo. Yê navenda Şilawan Sêmêrê. Ev yek butula nîvdewletî li Tehranê, butula Fecr ev hilbijartiye hindê ye. Wek wêne wek bîr hatin gelan girt. Ev qehremanê cîhanê butula alem Rusya. Ew mirafiq bin gel me pêşwaziya me dike mana li gel me heta qehremanê xilas bî. Û ev destpêka merasîmê ku wek me fêne girt wek bîr hatin. Wele bijartî Iraqê bave? Ew temsîla Iraqê me kiriye. Ev ez û kakê min hevalekî me li Hewlêrê ev xweleka nêvdewletî li Korya bî. Li cem ahdik ev ya zemekî Korya. Et wextê tirahnan de me ev fêne girt bû bîr hatin. Ev cenabê parêzgerê Duhokê berêz Temer Remezan cenabî ez xelat kirim û li ber hindê ev fêne me wek bîr hatin û spasiya wî dikim û gelek piştevaniya me kirî û ez qencîtî jî bîr nakim. Ev e bêjin qesra Cimûngê ye li Korya. Ew Cimûng qedekê eskerî heye leşkerî ye Korya. Ez ji wê qesrê bîm ev ca bêjin zêrevan wan jî heyî vî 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 libasî ne vî cikî ne. Min hez kir min got ez vî libasî wênekê bikêşim. Min da xweş wan kir gotî bikerem ke ev cikê kir xwe û alaya Kurdistanê min kir xwe li Koryayê. Ev jî her Korya ez im gel hindek yerdan li Korî di wextê rahnanê de wextê bêhnvedanê de me ev wênekêşa bû bîr hatin. Her yarîzan min kiç qehremanîya Kurdistanê bî li Duhokê bî ev wêne me kêşa. Ev hilbijartiyê Efxanistan e. Hilbijartiyê Efxanistan e li Tirkiye li efwan li Îranê Butula Fecr e. Wextî bi tole xilas bî me ev wêne kêşa bûyî hatin ev ez im ev yerden Efxanî ne. Ev jî wêneke bi warname diplom wextê me wergirtî li Koriya ev min kêşa bûyî hatin. Ev li Koriya sala 2009. Ev wextê ez bûme hilbijartî Kurdistan 2004 li hola Zert li Hewlêra paytext me ev wêne kêşa. Ev qehremanê nizaletiya li Tirkiye. Ev biraderekî min e Georgia ku berî yariyê bikit min ev wêne pê bikêşa. Ev wêne jî li qehremaniya Melik Husên li Urdun wî li Ummanê. Li merasîma wê qehremaniyê Min deribe gelek arayê Urdun berz dikir û pê xêb xweş bî û ez jî çû min arayê Kurdistanê nat nîva sahê de û min arayê Kurdistanê berz kir û me pêk ve şehiyan kir. Ca min bû bîrhatin min wî pêk ve ev xwîne kêşa li Ummanê li Urdun xwe nîva sahê de. Ev e merasîma qehremaniya Tirkiye bajêrê Ordu. Ferîqê me hilbijartime Nadî Şeqlawa ye û yana Silêmaniyê Sûlava û Navê Pêşmerge û Sêmêl e. Ez wekû rahêner jî li vê bitolê bîm. Destpêka qeremanî li Tirkiyeyê be. Ev e bitola Fecra Nîzaratiye li Tehranê. Alaya Kurdistanê mişareke kir û her welat her yerzanekî nîzaratî alaya welatê xwe pisingî ve heyî. Meten ez wekû Iraq çûm diviya ev alaya Iraqê pê veba. Bes ez min alaya Kurdistanê xiste milê xwe. Û li saha Îranê de her exê alay mînî alay Tirkiye rehne hevberî Tirkiye ye û ve saha Tehran de ye. Em ê Îranê de ne. Alay Kurdistanê min ev min yariya kirî Abdullah Öcalan. Ev ji wînekî merasîmê ye hemî yan e mesela Azerbaycan e û Sûriye û Efxanistan e û Tirkiye ye û Georgia ye û pêve Tirkiye ye. Ev tîma me ya yana Sêmêlê Erdişî bi navê yana Sêmêlê me piştdarî bi tola Urdun de kiribî li Ummanê. Ew ku cenabê Serok Îranê Seyda Beşîr û Seyda Mihemed Ramadan endamê yanê bî û hevnike rêveberiyan Durdiş û Lawan û Seyda Yehya. Ew jî cemaet yarîzanet min in ev jî ez im. Ev Melek Hisên û Melek Abdullah ne. Bi alaya Kurdistanê muşareke kirî. Saha Urdun de ye berê ev. Û bîr hatin mafê nekêşa. Ve eke şwênet min yê qeremaniya Rusya yani بطولة عالم yani cihanî bî. Berê yariyê li bikim. Ev jî û bijin berhevkirin bî bû بطولة yariyê bikim. Li hetat لعبê karê xwe kir û Weqiya û keserê xwe min şidandin dest ku leba xwe bikim li her Rûsyayê. Di bijin cemaîye yê me yê sala 2007 yextem çûne Koriya. Ku du car çûme Koriya carek 2007 çûm 2009 çûm. Ev serok şand mamosta Tahir serok şand bî û yarîzan me ve hilbijartinê Kurdistanê wek yarizan Kurdistanê. Kerkêkî û Silêmanî û Hewlêr pêk ve ne. Cenabê Reîs Îttîhadê Kurdistanê jî gel me ye. Mamoste Bextiyar Serokê Yekîtiya Taekwondo Silêmanî ye û Serokê Yekîtiya Taekwondo li Hewlêrê ye û kiç û kurê me hilbijartê me Kurdistanê ye. Ev yarîzanekim bin sala 99 Butula Iraqê ewlînat ya Kîvan Emîn Taha hatiye xelat kirin. Ev jî di navê me de ye. Ev yekî şûnên me wextê derçoyê wê xolê wextê me bawerna me gidîn ev e wênê min. Koriye. Ev e Koriye belê ev e mebeda Kêkî wan e. Ku mezintirîn mebeda cîhan de bi vê yariyê ev e. Her kesekî vê bawernamê newergirt ew nebite yarzanekî nîv dewletî nebit bawernameke dolî heye heke derçoyê vê nebit. Ev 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 bawername li vê wergirtin derçoyê vê vî mebedî bitin. Ku taekwondo bi xwe Koriye û masdarê wê ji vî cihî ye mebedekî kiwan û ku me li vê xwe mayê 8 saeta rojane me rehne li vê dikirîn ku te şê me ev bawername xwe natî bawername dewletî. بۆ ڕزگردن بۆ وەرزشی ئەم گەلە جانە ئەم ئەم خراپ تێگەن ئەم گەلە جانە مەتەن گەلە کەناڵ مع الاسف ئەم دەبێژن بۆ مە چنا دەکردن ئەم چنا دەکردن ئەو خوا مە چ نەکردیە مثلا دەبێژن چنا دەکردن مە چ نەکردیە مثلا بۆ من دەکردن مە چ توصل نەکردن مثلا متميز بن ئان قەلەمان توصل من نەکردن کو ئەس ئەورکی ئەزمە خلاص کردن مثلا شناوی کە ناوەندی کوردستان یا پارێزگا یان ژیش لای حکومەت دەبێت. من چ وەستێک وەستە نەکردی ئەمە ئەدەبیم ئەسوەرجەرڤانم ئەزل مالێ ئەدەبیم ئەسوەرجەرڤانم کەس بۆ من چ ناکرد و دچێت قەرەمانێت ناف خۆی دێم شارەکە کەم و چ نەتیجە منین و ئەدەبیژم چمونان و دێ گانزدا کەم و دێ دێکم نابل عاکس. Destkeftiyê baş heyîn bo van werzişvana her kesekê encamek dest xwe veyîntin dête xelatkirin ji layê Îttihada Kurdistanê ve an ji layê Îttihada Iraqê ve ji layê Rêvebera Şûla wan ya giştî ve. Ez yek ji wan kesan me sal 2007 li Koriya min bawera me nîvdewletî dest xwe veyînat li Koriya hema xelatkirin ji layê cenabê Seydayê Muhafizî ve ez xelat kirim. Ez şimdi me te xelat kirim, wisa ez xelat kirim ku çi ca min xewn de jî tewqe nekir ku min me xelat kirin. Belkî xelatkirin yê hey rêzgirtina bo wan hey. Rêzgirtina bo min gelek car heme rêzgirtin çi ji layê Yeketiya Parêzgehê ve, çi ji layê Nûneratiya Lijna Olympiya Duhokê ve, ji Îttihada Kurdistanê ve her wiha. Bes wextê ez bikim dê bo min hebit. Wextê ez tu werzişvanî, tu tu mutmeyîz bî çi werziş bitin? Taekwondo bitin yan jî lejwan bitin yan satranç bitin. Wextê tu encamek dixwewînî bêguman tu wê bernabê çi ji rêzgirtina xelatekê, çi ji Çiş menewî îhtîmala çiş madî ye ji her wesa dî bixelat kirin. Û xweştirîn tişt tef min ew bî meten butula nîvdewletî li Îranê. Butula nîvdewletî li Îranê min cil û bergên werceşî ê alaya Kurdistanê mişareke kir. Mike min nihayî cilkê alaya Kurdistanê bi singê min ve û butula nîvdewletî li Tehranê saha Tehran de bi alaya Kurdistanê min mişareke pêde kirî. Li Koriya bi alaya Kurdistanê bi cil û bergên Kurdî folklorî min ê min tê de mişareke kirî. Xweştirîn tişt min min ev e bî. Nexweştirîn tişt her wiha li Îranê pê min wergêra. Ez li pê min wergêra hestî pê min derizî. Ew nexweştirîn def min tişt bî ew bî îhtîmala min tiştekî baştir kiriba. Heta nûke pê min ê piçekî qusirî ye ji ber wê hinga ê nekeftina min. Û nexweştirîn tişt me xwesaretî dikirîn. Xwesaretî yani wesane tu bijî ez min xeber ez xwesaret bîm. Yani ne ku tu xwesaret bî ez yani ew def min nexweş e. Tu zanî mesela fariq noqteke an fariq noqteke zehebiye tu beramberî yarzanê nekî nîvdewletî an butona alem dê xwesaret bî tu dê bijî ez ê pê gelek keme xemê. Rusya ez xwesaret bîm yarzanekî Rusî fariq noqtek min wê nehê nîşe dikim 5 bi 6 ez gel yarzanê Rusî xwesaret bîm. Ez gelek qeherîm û min gelek kiregirî jî. Ew bû nexweştî de bû çi? Bû nuqtekê. Yani bû yek nuqte ez gelê yarzanê ez me daçime astekê baştir û butula alem bî. Ew nexweşî ew bû min nexweşî gelek bî. Tu çend bêjî bo kanalê Bedyan Sad ya kêm e. Kanalê laf hemî malana de ne. Taybet stêrên werzişî ev e bo me gelek e, bo me werzişvana, bo me stêra. Em spasê xwe dikin û em neşên çend şikurdarê we ne bo vî bernameyê de xweş ku bi me diyar bê ku ev rike pîdepêdanek pêda dikirin bo me werzişvana ku ev min astekî hey ku ev rike nîşa van bînerana van biraderê xwe didim nîşa welatê xwe didim ku me hindek stêrê heyên bêt meselen taekwondo bêt lej ciwanî sosa hey ber hindê ez gelek gelek spasê xwe dikim dest xweşî li we dikim kelam dikim karmendê xwe hemiya dikim û înşallah herî berdewam bin û herî serkeftî bin di karê xwe de û spas xwe dikim. Spas Seyda. Ev ewîne lewk diyarê şî navenda dişûla wan beşê taekwondoyê bû kanalê Bedîna Sat ku pêhatinek bû hewa wê roja hemû. Spas Seyda. Dest xweş. Spas. Gelek memnun. Spas. Belê bînerên jî bînerên Badîna Sat ev em geştine dumayka bernameyê xwe bernameyê stêrên werzişî heta werzişvanekê dî û stêreka dî û xelekeka dî her mînin şad û bextewer.